Êvar baş bînerên hêja û xoştivî, bînerên Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em wîn geştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku ev bernama rojane tête pêşkêşkirin. Va roja jî de em radibîn mêvan dariya kesanekî yan çend kesan ew bo yekê li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştivî, ev rû kem rabûyne mêvandariya mamostayê zor hêja, mamosta Ehmed Zerû, nivîser û rewşenbîr. Babetê me yê ev rûke an heya Xwedê dê li ser giringiya hebûna pertûkxana bîtin di nava bajêr û bajêr ku û em bêjîn welata de. Pertûkxane çil bajêrê diketin, heger pertûkxane hebîtin û kesan hebin qesta pertûkxana bikin, çi gorankarî çêdibin. Heger pertûkxane nebin û kes nebît jî qest bike tê jî di heman dem de dê çi çêbît yan jî heger hebin û kes qest neke tê dê wî haletî çi rûy dedin. Ev pirsyare yan em bêjîn ev boçûne dê digel mamostayê berêz hîne gengeşekirin, hîn hêja jî şên pirewan jimara ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî Her pirsyara hewe hebît girêdayî bît babetî ve dê hête bersivdan û gengeşekirin. Mamosta, destpêkê tu gelek xêr hatî. Ser sera ser çava ev rû bo êvara Badîna. Xêrdar bin. Her êvar jî pîroz û xweştir bitin. Belko dê berdewam gel êvarê te jî bin inşallah. Zor zor spas. Memnûnê te me. Dirgehekî pîroz e. Memnûnê te me. Mamostayê min, em ji vê çendê dest pê bikîn vê pirsyarê bêjîn. Hebûna pertûkxana li cihekî ku bêjin ev e pertûkxane di nava bajêr û bajêr û gund û em bêjin heta gund welat çi digehînî te li nava vê xirekê de hebûna pertûkxanê çi digehînî te? Ez ê kurtiyekê bêjim, bêjim bûna pertûkxana di nav bajêreke de hişyarbûn e. Hişyarbûna welatekî ye, bajêrekî ye, cihekî ye. Çiko wextê tu ji kunceka tarî derdikevî, te dibêt beref ronahiyê biçî. Çilîskê di ronahiyê nik me wekû însan, wekî mirov zanîna zanista li ser vê riyê dinyayê ye. Her zanistekê tu jê bizanî. Dê vay zanistî tê çawa wergirî? Dê ser wekî bijin axê wergirî, ser erdî wergirî, ser esmana wergirî yan her dîwarekê dê ser ber pera bînî. Aqildara zan wekî zanaya bo me ev wekî bijin hizir û bo çûna û ev zanyariya hemî kom kirin arasteyê mirova mirovatiyê kirin di nêv komelgehê medenî de. Lewra jî ew bajarê wekî bijin kitêbxane lê peyda bibin kewate mileteke hişyar e yê berev xwendinê veçitin, yê berev zanîna veçitin, yê berev rêkeka pîroz veçitin ke ew rêk Paşeroja wî ya dirist ew e. Zor can. Mamosta di heman dem de heger hebin di nava bajêr û bajêrka de hebin û xelk qest neke tê nimûna Dihokê. Paşa ew xelke bi çi ve mijîl e? Roja xwe bi çi diborînîtin? Serqalî hebûna çi tiştekî ye? Yan jî ew xelke çi pênase dê bo hête kirin? Karesat e. Bijim axîn ki dîp daye jî. Eger bajarekê de, welatekê de bêjîn kitêbxane lê hebin, pirtûkxane lê hebin, koma pirtûka derdikevin û û xelkê me nivistî û ke rewaca wê nav wan de nebitin ke mileteke nivistî ye û mileteke yê berev yê ketinê ve çitin yê yê çit berev vemaneka yanî 50 sala û petertir yê berev pê ve çitin. Eve karesateke bi ser miletekê de be. Ew miletê wekî bêjin pertûkxane di nav wan de û xelkê wê û gencê wê û xortê wê û kesanê wê qesta kitêbxanê nekin ka çi di nav kitêbxanê de heye. Ka çi li vê cîhanê heye di nav wan berpara de. Rûpelê di van kitêba. Çiko her mirovekê di pisporiya xwe de di ber xwe li kitêbxanê gertin. Lewra jî guneheka mezin e kitêbxane bête daxistin, bête girtinê dema te zarok di mal de hebit. Çiko kitêbxane ji bo zarokî dest pê kir heta digihte mirovê jiyê sedsalî de. Bica ew kitêbxane dergehê wê vekirî bitin û xelkek nebit bête jor ve dest xwe ve bîntin ka çi berhem hey yê nî yê kevnar ji bo xwe û bo zarokê xwe û bo mala xwe kewate ev bajara yê berev mirinê veçitin, berev ketinê veçitin, azareke di nav vî miletî de heye. Rewşekê xirabê di nav vî miletî de çêbûy, lewra jî ew dergehe lê tête girtinê yan ew dergehî li xwe digirtin. Ev e jî. Karesat e ez dibêjim peyva min e êkê ez dibêjim karesat e dergeh vekirî bitin tu qest nekey. Cenabê te xudanê pertokxana Dihok e. Xelk çawa qest kete pertokxanê mamosta? Dibîtin ji kevintirîn pertokxanên Dihokê pertokxana cenabê te ye. Xelk çawa qest diketê? Xelk qest naketê, xelk yan bêjin ber qeyranê, xelkî berî nûke pitir qest dikirê berawirde digel vê gavê û rewşa evrûke li Herêma Kurdistanê û bajarê me jî de çêbûy. Qestkirina pertûkxanê wisa dê demdemî ye. Demdemî ye qonaxê ser radiborin. Xelk miletê me bê berev zanînê veçitin. Pitirtir geşe dibitin. Pitirtir miletê Kurd yê çi di nav vê cîhana mezin de. Berê miletê Kurd veşartî bî. Nixaftî bî bin dijmin jêr wekî bêjin perdê van sê parçê dijminê me ku em dagir kiribîne. Lê îro miletê me yê tête pêşavkirinê. Lewra jî dixwazin ev milete pitirtir berev xwendinê vebiçitin. Pitirtir berev xwendinê veçitin. Ez di vê rê yanî ev karesata xwe te dibêjim. Yê tu miletek yê hişyar bûyî, miletek tu yê zanînê de jî. Te ev rike komeka zanîngeha te yê li Kurdistanê vebûyîn, komeka peymangeh û kolîca te li Kurdistanê vebûyîn, van sentera, van cihê te rewşenbîrî ev rike welê bêtin yanî tu vemînî di cihê xwe de tu bi qesta van kitêbxanan nekî. Yanî ev çi digihîndin yan siyaset egerê serekî ye yan navxweya welatê me egerekê dî ye yan gendelkarî dîsan bêjin eger e yan şerê dijmina gel me ya têrorista wekî bêjin gel miletê Kurd boya egerekê wisa bê çendê ku ev reva miletê Kurd ketiye li her çar parçê Kurdistanê ji bakur berev başûrî ji rojavayî berev başûrî û berev jervey welatî yanî xelkê me êdî hizra wî tenê mejiyê wî de ew ma bitin rêka revê bigirtin. Ev karesateka mezin e. Yanî ez ji wan daxwazker im, ez dibêjim guneheka mezin e wextê genc dibêjin ez ê çima welatî derkevim yan êdî min ev welata bes e. Ev e rikmanî pê dibitin tu xwe ragirî. Qeyran wê hey, gendelî wê hey. Ev rewşê em tê de dijîn ne bi te egerek ku me ragirtin ji xwendinê, me ragirtin ji dîtina dinyayê. Yan ji zanîna di rasta rast heqîqeta miletê Kurd de. Bica li vê re nav vî civakê me yê Kurd de werî de dibînim gelek boçûne teyn bo bê çendê. Yek de bêjtin qeyrana aborî ye, me pare nînin yan xortê me genc in wê derçin ji kulîca û bê kar in ketine kolana. Ez gelek ca bînim madem tu ketî kolana erê te pê xweş e tu biçî rînê xalî li kafiyekê Nargîleka bi çarezar bi kêşî û bi te qupqupa te ya ya nargîlê yan pakîteka bi 2000 bi berîka xwe de erê dê dê tiştek kêm bit heker hey vê carekê te pertûkeka bi 2000 bi 3000 bi dest xwe ve îna te xwend. Û dê bo te mînî û dê bijî qeyran e ne qeyran e. Kesanên din jî hebin. Qeyran Tu nabînî qeyrana ser kirîna pertûkê yanî bihayê pertûkê hindê giran e ku xelk qeyrane bi nav betin ku kirîna pertûkê wekî gotê kite çarçovê qeyranê de ji ber hindê ez nakirim. Bero baş. Erzantirîn û bihayê me wekî heke tu li vê cîhanê bigerî bo pertûkê Kurdistan e. Kurdistan e. Belku tenê ew kitêb wekî bihayê giran gehne me ew ê ji derve me tên. Baş e, ew pertûkê madem erzantirîn biha li Herêma Kurdistanê ye, pertûkên evên em bijîn yên zanayên cîhanî yên navdar çêkirîn, ew jî heman erzanî pê ve ya ku ya xwe malî ya kesanê me çêkirî, meselen muellifeke û heta dîmayê wî çêkirî yan ferqiyek heye mamosta? Barke hîç ferqiyeke ti mesela bihayî de nîne. Çiko kitêbek, pertûkeke hatiye bi îngilîzî ye, yan hatiye wergêranê bi erebî ye, yan hatiye ekser wergêranê bi kurdî ye. Yanî çap, çapkirina wê li Kurdistanê bi xwe bi xwe, çapkirina wê li me baş e, bihayê tê erzan in. Ne tu wê giraniyê de, ne tu wê sengê de ne em bijîn bihayê wê giran e. Tu bibêjî mamosta, belê. Yanî eve, eger ne eve ye, eger tu naxê mirivî daye wextê dibêjin qesta kitêbxanê nakitin. Heke qest bikitin xelk hemî zanin. Ez ê bo nimûne kitêbxana xwe bêjim. Hekê ti kitêbxanan ve pirsyar dikitin bêjim xwedê kitêbê te erzan in. Erzanî ber çi? Bihayê wê ye. Ne ku min. Ez ser zêde dikim û an kêm dikim. Bihayê wê ye. Nik me bihayê kitêbê zorê erzan e beramber heke tu ev welatê dîn tu sehekê here Tirkiye belê nêzîktirîn welata nêzîk me kitêbê te sê sê qat wekî kitêbên me giran in. Ev ca ev ne nav te wekî bêjin girovê hindê ku ez bêjim qeyran e ji bo kitêb kirînê. Qeyrana tizirî de. Hizira hizirêt me yê qeyranê ketiye. Mezêt me wekî wê hişik bûyn em naîn velibînîn berib xwendinê vebiçîn. Zor can. Mamosta divê peywendî wergirîn û vegerîne temamiya bernameyê. Kak Evdila êvar baş. Elo êvar baş tu nexweş tu çawanî baş xwe bin? Baştir zor zor supas seyda. Kerem ke. Belê xêratina mamosta jî dikem. Zor supas. Belê min vêre du pirsyar hene. Kerem ke. Belê, bi rastî civakê me girîngî bi xwendina pirtûkan nadetin. Belê. Mirov rastî bêjîtin. Belê. Bes li Mêrem bûçe pirtûkxane kêm in, nexwestina li Akrê jî pirtûkxane kêm in rêja pirtûkxana. Belê. Belê û pirsyara duê jî eger kesekî bivê pirtûkekê bixî di nava bazarê de erê çi merc hene? Erê Wezareta Roşenbîrî Bakurînê dûrî kitabê pirtûkê diket an ne? Belê. Çimkî gelek pirtûk hene mirovî bere tundûtûjiyê ve diketin. Memnûnê te me kak Ebdullah zor zor supas. Belê mamosta em ê hîne ser vê pisyarî bi şêweyekê dî. Kak Ebdullah dibêjî te dikê min sereray vê kêmiyê jî dengoyê hindê belav bû ku kevintirîn pertûkxane li Dihûkê pertûkxana Dihûk, pertûkxana Zerûy, Ehmed Zerû ku cenabê te dê hête daye xistin, dê dergehê wê hête girtin yan bo firût nêye hekerêkî vê din bikirî. Û dikê min. Baş e heger evê tey jî dergehê wa bête girtin, em dê bo çî zêde keyn hindekê dî. Yanî em dibêjin di vî bajêrê de pirtûkxane dikê min. Belê. Min bawer e pirtûkxane eger dî bi dest û darî bitin, pirtûkxanek têra êk tenê têra Dihokê heye. Maşallah. Ser xwendevan ye. Ew ê dixwînitin, ew ê dixwîn dê lê girtin. Ez berî niha dibînim te qonaxê berî niha di heta wextê desthilata rejêmê de me êk pirtûkxane tenê hebî Dihokê de. Piştî bû du. Lê sererewê çendê xelkê kêm di bajêr de rewacê kitêb pitirtir bû. Xelkê pitir qesawê dikir belku min ve nedihat rojê ez tenê kitêbxanê ve rîme xwarê bi rê ve bim. Yanî diviya kesek li gel me heba bûm bi rê ve biriba. Yanî hin xelkê qesta kitêbxane dikir. Evel ser hesta te ya ya neteweyî ji layekê ve, hesta te ya zanistî ji layekê dî ve tu bere bi xwendê veçî te paşerojeke hîn bi rêka wê xwendinê. Yan gencê te paşerojeke hayî bere bi rêka wê xwendinê de. Nizanim ev heste nemaye. Ne hesta neteweyî maye, ne hestkirin wekî te bernamek hebitin bêjî bi rêka wê xwendê min dibêjî ez bigiheme bibime tiştek wê vetir wê vetir wê vetir master ez pileya pê bînim. Vêca em bêjin kitêbxane dikê min bi xwedê me koma kitêbxaneyê diheyîn. Vêca cûrê kitêbxane herekê wekî bi sporiya xwe yê heyî. Ya min ez şên bême te bi sporiya min di kitêbxana zerûy de ke kitêbxana Dihûk e serbilind im ku navê Dihûkê li ser e çiku pîroziya wê di vê re re ye. Kitêbxana kurdî ye. Roja min ava kirî min danayî serbora min gel vê kitêbxanê kitêbxana kurdî ye belku min kitêb di wê qonaxê de salif heftiya min tîna din min Silêmaniyê Kerkîkê û Hevlêrê û Bexda min dest xwe ve tîna din pêxemet ez kitêba kurdî di nav xelkê me de belav bikim. Rojnama govar min dest xwe ve tîna din pêxemet xelkê me zimanê xwe bixwînin. Zor can. Mamosta dê va herdu peywendiya ji wergîn û dê vegerêne ve timamiyê. Kak Hogir êvar baş. Êvar baş bro xweş be çawan in baş Ser çavêd min zor spas kak Hogir. Bi xêr hatina mêvanê berêz dikem. Zor zor spas. Ez çek dengê televîzyona xwe kêm ke kak Hogir heger eziyet nebît. Tamam. Sebaret nebûna ku hindek dezgehên ku pertûka lê bihêne xwendin. Ev e nabîte rêgire ku gencê Kurdistanê nexînitin, belku ti girîngî di niha de bi xwendinê nîne. Yek ji nimûneyên girîng ku televeyê derkevit qutabiyê pola şeşê derdiçîtin ku çipe kuliyê çi erdînên lê bixînit erê wextê ez çi erda nehême wergirtin û ez nexînim erê xwendina min nabîte rêgire ku ez pertûkê nexînim. Û ev girîngiyê nede me tevûna pertûkan. Zor can e. Memnûnê te me kak Hogir bû bo çûna te em ê gehîn ne mamosteyî. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Başî berêz. Serçavên min. Wela bi xêratî mîwaneket dikin. Zor zor supas. Mamosta beteman niye kitabek derka لەسەر وەزعی کوردستان لەسەر پەڕلەمان لەسەر گەندەڵی لەسەر ئەو وەزعی کوردستان ئایا دەتوانێ کتابێک دەرکا ئەگەر بێ ئەگەر نەترسێ یانی باسی دەکرد ئەگەر کتابێک لەسەر وەزعی کوردستان و لەسەر گەندەڵی و لەسەر پەڕلەمانەوە کتابێک بنووسێ بۆ ئەوەی دوو ڕۆژی کە نەوەی جیلی دوای خۆمان بزانێ ئێمە حکومەتەکمان هەبووە، پەڕلەمانمان نەبووە، شکستی هێناوە، گەندەڵی هەبووە، بۆ نەوەی دواڕۆژ بزانن کە ئەو سەرکردانەی ئێمە زوڵمیان لەو میللەتەی خۆمان کردووە. زۆر جوانە زۆر زۆر سوپاس بدە کاک محمد. مامۆستا کاک عبداللە بەحسی ڕوو لێ وەزارەتێت کەتن لێ ئەز دێ بشێوەیەکی دی بێژمە جەنابێ تە وەختێ پەرتوک دەردکەویت و دکەویتە بازاڕی دا بەلکو گەلێک جارا گازندە تێتە کرن یەعنی نڤیسەرێ پەرتوکێ مەرەماوی کەس نزانی چیە یانی هەر دەست پێکا لاپەرە ئێکێ پەرتوکێ و حتا گەیە دیمایێ تو نزانی کا ئەوی کەسی ڤیا چ بگەین چ نامەیەکی بگەین یان چ جڤاکەکی ئاڤا کەتن یانە بژین بەحسی چ پیروزیەکی و حتا دیمایێ بکەتن لەوە خوینەر نینە خوینەری نەبێتن وەختی خو ڤێ پەرتوکێ ڤە خڕەکی ببەتن و دیمایێ نەگەیتە چ دەرەنجاما بۆ هندێت ڤەگەڕیت کو مە ئەم بێژین بەری پەرتوک بێتە ناڤ بازاری دا لژنەیەک نینە سەر ڕوینتە خارێ هەڵسەنگاندنا ڤێ پەرتوکێ بکەتن بۆ یەکێ کا دێ بکێر خەلکێ مە هێت یان نە. ئەڤە ئەگەر تو قوناغێت بەری نها دا چوبایە ژی حەتا وەختێ ڕژێما ڕژێما بەعس دا کتێب نە تا چاپ کردنێ ئەگەر خەبیرێ خو بەری چاپێ ژی یانی بەری. یانی خەبیرێ لازمە هەبتن خەبیرێ زمانیە خەبیرێ ناڤەرۆکێە خەبیرێ سیاسی حەتا داود هەبی. ئەم کتێبە دەرنەدکەت ئەگەر سەنگا کتێبە نەبایە ئەمە دبێت هەبتن ئەس نهوژی ئەشوان واکێ وان کەساتیانم ئەس داخواست کەم کتێب بێتە هەڵسەنگاندن لای ناڤەڕۆکێ بە لای زمانی بە لای سەربۆرا وی کەساتی بە بۆ وەکی دانانە کتێبەکێ کتێب نەیاریە ئەس بێم کتێبەکێ هەما ساڵێکێ دا چەند شعرەکە بخۆ بنویسم دیماکی بکمە دیوان کە کاما ئێکسەر بم تەبعکم یعنی بێ ڕقابە و بێ سانسور لە سەر بێ دیتنەکا وەکی بێژن زانستی وەکی سەر زمانێ وێ. بویە ئەگەر کو خوینەر نابیت دێ لاواز بیت ئەڤە هەندێ کیم. لاوازیات بەرهەمی پەیدات بتن بەکو دێت قوناغەکێ دایتن بێژن قوناغەک لاوازیەت سەر ئەدەبیاتت کوردیدا بوریە ئەڤە مەترسیەکە لەواژی ئەز جوان کەساتیا ئەز بێژم دخوازتن حەتتا وەزارەت ڕۆشنبیری مە دەزگەهەک هەبتن بۆ زێرەڤانیە بەرهەمێت چاپکری. یانی ئەو بەرهەمە بێتە چاپکردنێ دبێت ڕاست بەرهەم بتن نەبێ سەرێ وێ هەمی بوارێت وەکی بژن لاینت وەکی بن زمان وەکی مە گوتی ناحیە زانستی بە ناوەڕۆکایی بە ئەو جوانی بێتێدا یعنی حتی مەسائل هزرت تندڕەودا مەسائل هزرت تندڕەودا بەلکو گەلە کتێبێ دەردکەبن سانسۆر سەر نینە وێ دەردکەبن داویا وێ داعشت نابدا پەیدا بووی. هزرا داعش nav de peyda bûyî. Rast jî koma kitêbayê peyda dibin di vê hizra tundrew de. Lewra jî em dixwazin yanî wekû her însanekê hizrekê vekî li nav de hebit, hizra kurdayetî li dev hebitin kitêb ne wisa derkevit bi sanahî. Zor can. Kak Hogir dibêjîtin dema ku kesan li peymangehê li kolîjê derdikevîtin çi cihek nebît lê kar biket dewamê biketine bi gorey wê bawernama wî ya xwendinê ya wî wergirtî Bêjtin ma dê ez çawa pertûkeka derekî xwînim? Yanî her wekî mirov şerekê di gel xwe bi xwe diketin. Baş e hikûmetê ez nedamezrandim. Ê ez dê mîn me li wî qonaxe ez geştîmê û êdî hizira xwe pêş ve nabe em çimku hikûmetê ez ne damezrandim yan jî viya bît mirov bibîte kesek em bêjîn berevangê li xwe biket ez nedamezrandim belku dê sibayî min damezrîn. Boçî ez ê evroke belaş her wel xwe be. Bawer ke Tu dibînî eger ev e? Ez ê bi te bo te wekî nimûnekî nim, ezmûnekê kesatiyekî nû li bajarê Dihokê heyî, şelwalekî li piya ye, derçûyê pişka fîzya ye, xirîcê kulî ye, xwe xwe danemezrandiye, xwe barhilgiriyê dikitin ha. Kirî firotina nav bazarî de. Bes kitêbê ve nebûye heta niho. Kitêb Ku hikûmetê nedamezrandiye jî. Kitêb dî kitêbê de kar dikitin, parê kar dikirina wî. Carna dê êtin gel min de min bîşt min gel min nînin bîj min bibe. Erê boçî neveqetiyayê ji xwendinê? Eva ser mirovî dimîtin. Xwendin ne ne di hikûmet bêştir here bixwîne. Hikûmetê bi dergehek vekir. Zankok te vekir. Tu qebîl kirî. Te bername xwendin. Te hinde nexşe û plan xwendin. Bes te te zanist nexwendiye. Zanist ewa ji derve ye. Piştî tu te derdikevî, texeruc bî, here şimdîka dest bi xwendinê key. Yanî gel xwendina te li vê tu dest pê bikey. Yanî li vê te zarokîniya xwe te dest pê kiribitin. Mirov nayê te wekî ladan yan mehrîmkirin ji xwendinê bi hîç rengekî hey. Ev gunehbarî ye tu heqê xwe de mirov bikitin bêjtin wela egerê bêjin gendeliyê ez naxwînim. Egerê çaksazî nebitin ez naxwînim. An egerê hikûmeta me wekî bêjin fîftî fîftî bitin an kaçar bitin ya dizî û ez na ev xeletiya mezin e. Ev layekê diya bit ez û tu rexnê lê bigirîm. Ez ê xwînim da rexnê lê bigirim. Ez ê xwînim da çaksaziyê peyda bikim. Zor çend. Vêca xwendin pêdivî ye heta heta ye. Kak Mihemed bêjî tên mamostayê çend hizret wê çendê de kiriye ku pertûkekê çêket rewşa evrokeya Herêma Kurdistanê bikete tê de. Nemana parlemanî, rewşa evroke, şerê DAIŞ, qeyrana aborî bûyekê ku zarokên me jî yan em bêjîn bibîtin mêjûye yanî kesan hebin bizanin ku di wextekê di zemanekê tiştekê hosa li Herêma Kurdistanê çêbûye. Xwedê heke serbora xwe bêjim ez gelek cara ma dinivîsî ez xwe di rojnama Gubara de ev serbora rojane min ê teyn belku heftiyane ez ê belava dikim. Yanî ev qonaxa çendîn Te hizir nekiriye bi çendîn pertûk. sal e pertûk ev derdeke em tê de. Derdeke pertûkê em tê de belku dawî kitêba min ya hatî hatî bo min çapkirinê kitêbxanekê bê beramber min ê dayî wê çap kirî. Bê beramber kitêbxanekê li Dihokê. Bo min çap kir bê bê beramber. Ev derdê wekî bêjin tu nivêserî tu beramberî wî kesekê nebînî, dezgehekî mîrî nebînî, cihetekê nebînî bo te kitêbê çap kitin. Bi rastî ev bo cihê taban pirsyarê û bo cihê dîpçûnekê ez ez ê wekî serboreka serhatiyeka kurt bêjim dî taban dîdara xwe li gel cenabê serok parêzgarê Duhokê ku ez mêhvan kiribîm Min ev babete digel vekir. Min gotê em ê diketîn derdekê de û qûnê wê ser. Em ê kitêba ça bi xwe dixwestînin, sala pê de çînin. Heta ku kitêbek berhemek me ber destê me hebitin. Lê em ê dibînin ev kitêbê me veman. Nayê te ber destê xwendevana. Wê dezgehê mîrî heyn nayê te çap kirinê. Çiko ewan pare nemayne. Dê çi dibêjî me pare nînin. Ev ca sê sal, çar sal e eger kitêb ma û nehate çapkirinê, ev jî derdekî mezin e lê ser xwe bi xwe dê sarî bûyî peyda bitin. Zor can. Vêca rastî ke mewqif cenabî heta li dezgehekê ji dezgehê hikûmî gotî çi kitêbê li wê hene gotî xwe dê gelekê dilê heye ne çapkirî. Êk ji wan kitêbê min e, kitêbeka min e. Êkser tewcîh da ku ewan kitêba bînin bide çapkirinê. Hemî dema ev hereke hebaya. Yan hinde layên me wekî hikûmî ev kare berdewamî dabanê. Yan sermadayet me ev ê xwedanê dewlemend û nizanin pare çi ye. Erê ma neşên mîzaniyekê budceyekê bînin danin bikine banqekê de danin cihekê ke hinde kesatiyê paqij û bi rewişt bînin bêjin eva pare bo çapkirina kitêba pê rabin kitêba baş çap kin. Zor can. Mamosta et vê em bêjîn kêşa vê gavê de ya ku et nava pertûkxana cenabê te de peyda bûy kê xwe li te kire xudan yan jî em bêjîn merema zeroyî çi bû ku bêjî te xelkî ez ê vê pertûkxanê girim yan jî dê firoşim. Teviya tu civakî hişyar key, teviya tu pertûkxanê nî key, teviya tu bêjî xelkî pertûkxane bi kêr hewe nahê. Hindek tiştê dî bi kêr hewe tên evêt ku vê gavê em genc xwe pê ve mijîl dikeyn. Axîn keke ez heke lê hildikêşim ez hinde cara ez bijme xwe enî hinde cara hemî dergaheke tu bi mala bi qutî sehkiyet nava mala de ka çi Her êkî êşeka mezin Derdê mala çi ne? Şer e. Em ê di şerek mezin de, em ê di qeyrana aborî de, em ê di bê mûçeyî de. Em ê di careka zehmet de. Em ê di vî rewşê xwe yê siya nav xwe de hêşta em mala mala me lêk nedaye. Mala me ya kurdî nehatiye lêkdan bi rengeke wisa dilê me pê tena bitin. Dilê me pê tenavitin. Vêca her malek û derdê dixwe heyî. Heke ketî di rewşekî giran de û zehmet lê hat û wel te bêtin, tu heşt heyva û heft heyva û tu moçekê nebînî bi çavê xwe dê çi dê çawa jî. Geşt me qonaxek wisa Ka çi heye da firoşim, da bijîm. Bawer ke ez hindek barparê te hindek gobar derdikevin te bê ê bazirganî. Ez bibînim hindeka çokêtê xwe çokêtê xwe da ber firotinê ye. Filan tiştê xwe îna dî ber firotinê tiştekê yanî bêqîmet. Mesela çi ye? Jiyara xelkê nemaye. Xelkek yê ketî wê jar kevetin wê binketî. Xelkê serketî ew in ew yê haş çi nîne. Bica yê tu wek me meselen bêjin Fermanber bûm, ez mamosta bûm, muderis bûm, min çiya çar mala xwe pê xwe dan kim, ji meaşê xwe ev kes neşim xwe pê xwe dan kim. Bî moçê xwe ye, yê xwenişînê ye. Ev ca eger ew jî vema û vema kar tê kirinê, dê li min jî kê tê kirinê û dê li te jî tê kirinê û her kesekê ew divê navenda me de û civakê me de. Weke teban ez neçar bim hizira xwe de, min got ez ê bes Seîdê dê firoşim, dê firoşim yanî belku hindek qerêt xwe jî pê bidim. Tiştek dest min bimîtin ez cara zarokê xwe bikim rezîl nebin. Ev e bî mesele divê rabî. Egîna mirina min kitêbxanê de ye. Heke rojekê bijin zer û ço ber dilovaniya Xwedê kitêbxanê de. İnşallah her şey tê. Yani cihê min wek insaneke derwêşek im di vê kitêbxanê de. Çend sal e neyariye. Kesê xwe li ber negirtiye wekû kes hatiye kir xwe li ber kitêbxanê bigirtin hindî zeroyî. Belku xelatkirina min Wezareta Rewşenbîrî bo kesatî wekî ev ê kitêbxana mayîn kitêbxane berdewam pê dan roja bona wê heta niho ez êkane navenda bîm. Newa jî du xelatê wekî bijim ê remzî bîn tewan pêşkêşî min kirî. Ev e rastiya wê bî. Ew bî hew da. Belav bî nav xebala da nav xelkê da geşta Taban navenda rojnamegerî û rojnamegerî jî xwedê kamîretan dixwazin in. Hez dikin yanî derdê xelkê belav bikin. Ez jî rêzê li her dakê digirim. Yê bi rast Tiştekî waqî waqîyane bîn te em bijîn şaşa xwe. Taybet cihekê mesela bêjim şînwareke vî bajêrî ye. Kevnar e. Mixabine ez ew dergeh bête girtinê. Yanî barke heta niho min asinê pê 35 saliyê pê vene cihê revkêt kitêban e. Ez hez dikim te guherîne bes dê bi çi guherî? Eger te neşiya kiriya xwe derêxî, heqê avê û kehrebê derêxî, heqê bac ya ku hekî salan tu defa dikî bawer ke bac li serê din nîne kitêbxanê. Çi ca nebûye. Çend sîstema û nîzama de evan bac jî ser heta kitêbxanê derêxistin. Yanî kes nemaye me neşelîntin. Vêca ev e derdê serekî bî lewa jî hemî bi rastî li hemî dengê me hatin. Yanî ez rêz û hurmeta her însanekê bigirim. Dervey bajêrê Duhokê û dervey welatî bi rastî telefonê tu ane û bi tewasilekê pîroz li gel me hatin heta ku giha axir munaxakî cenabê parêzgar Duhokê ku dê wekî bên karê wekî nîjenkirina kitêbxaneyê rabitin ku ew kitêbxane bimîntin. Û neyê te wekî dergê Zor can. Mamosta min dê vê peywendî wergeyîn û vegerine ve timamiyê. Kak Mihemed êvar baş. Dengî nebê. Kak Mihemed kerem ke. Alo. Êvar baş kak Mihemed. Seyda êvar baş. Baştir ser çava. Seyda xêratina mamostayê dikim ku ev roke giringiyekê ba pertokat dibin. Zor zor supas. Fermo bira. Daymen xizmet xizmeta hosa hebitin yanî ku Hunermend, rewşenbîr, yanî di Kurdistanê de yanî mixabin yanî nûke vî wextê gelek mirovê tu rûniştîn zêde nekin. Yanî hunermend me xwe rûniştiye nûke sake sendîka hunermenda roz îhtiram bo sendîka hunermendan pertûkxana gelek mirova hozanxwendin şe'rê te tiştê hey li mala xwe rûniştiye seydayê min. Belê. Vêca vê gavkê ev seydayê ku hatî rûniştî ez çavêrî maçî dikim û silaveka taybet taybet bo hemî karmendê di vê televîzyonê em hêvîdar in ji hunermendî, ji pertokxana, ji her însanekî ku tu mêvan kî bînîye vêrê ku însanî mafek hebe tu şê baxivite Zor can. Em xizmet dayne her kesekî ku Û li vêrê dîsa ve, li vêrê dîsa ve rêz û silav bo wan pêşmerga, wan xoragira evrûkeyê di sengerê di sengerê di me de evrûke evrûke ku wê di sengera de û ew dîne. Ha rûniştîne dîsa ve û wekû şêrane. Zor can. Zor zor Evrûke spas. şêrane ev pêşmerge evrûke em dastane hemî hemî tescîl kînê ez qurbanî wî pêşmergeyî bim. Rêz û silav bo vî pêşmergeyî û rêz û silav bo cenabê te jî ku evrûke tu wan bêvana û ez gelek gelek evrûke li Duhokê jî gerim ez xelkê Zaxo me hatime Duhokê min gelek tiştê te baş dîtin heger hêşta çi neqewimî Xudanê panzîn xanê me û Xudan tacî me Dergê panzî xanê xwe bigirin ka Herêma Kurdistanê, ka qanûn, ka parleman, yanî hêjta li nav kê tişt çênebûye birayê min. Panzîna me çoşa seda û filan û bêvan xerîbî ka ka mixasibe, ka gendelî, ka filan, ka bêvan heyfa bo heyfa ka tirava girewkera bila va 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 diyarda ewdî nekin dengê dengê du kilaşînkova bide zizda saminê panzî xanê xwe dikin zor spas. Zor zor spas bo te kak Mihemed ji dilsosiya te ye. Ekîd dengê me digel dengê te destê wan kesan maçî dikeyn ewên ku ev rûkel berûkên cephey heqîqet em bi hebûna wan a yên heyn heker ne em jî nînîn. Mamoste em diçîne vê navbirê û vegerîne ve timamiya bernameyê. Digel me bin bîneran em ê digel we ne. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo rîklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Vegerane ve bo timamiyê. Mamosta, bîtin her kesekî ku vêtin tiştek hebît yanî payîska êkê hebît, dereca êkê hebît ku pê xwe bidan te ser daya duwê bişêt lê timam ket. Mirov wextê di mala xwe de radbîtin. Heger pertokxanekê nebînît, heger du pertoka li wê re henê nebînît, tiştên vê gavê bînît yan her tiştekê dî dûrî pertokê baş e, ew mirov e, ew zarok e, dê çawa wextê li zarokîniya xwe û heta dîmayê fêrî tiştekê wisa bît, fêrî xwendinê bît, fêrî nivîsînê bît, fêrî derbirînê bîtin heta. Tu nabînî ev e xaleka geleka Bijîn lawaz e bo yekê ku me di malê xwe de pertokxane nînin. Heger me hebin jî belkû yê tiştekî de bin hemî tişta ew e. Mixabin ez ê bên tozeyê girtî jî welê hatî heta çinî çinî lê bi tê hatine sîsirka bitin, mêdya bitin ka çi çin corê kirma hatiye ne pirtûkê pêşkê çiko nehatiye vekirinê. Ev di qonaxekê de teman qîmetê kitêbê di mal de hebî gelek gelek. Ew qonaxa hêşta ev mobayîle û ev laptope û ev tişte nebûn mala de. Bihayê kitêbê gelek bû. Bar ke kitêb dihat dihate dihate kirîn li mal de bo xwendinê babê dixwend heke dayik zana baya ew ê dixwend eya dî jî dixwend û dihate paristin mal de. Lê ev qonaxa sermedaborî hatî qonaxa vê teknîkanî. Vê teknîkanî heç ku bêjin Tu xilas dewrê te nema. Ev xwe dewrê kitêbê çi car naête naête ragirtin. Kitêb xweşiya wê ew e xwe te dest de. Kitêb xweşiya wê ew e te tu pere diqulipînî. Xweşiya wê ew e te tu rêz rêz bi çi qelemê xwe bi ser de çi. Zanî mişkîle ew jî ne yanî bila bila ew ê jî bixwîne bes em ê bêjîn gelek cara dihête gotin dê bêjin vê teknolojiya vê gavê cihê xwendina pertokê ya girtî. Heger ez bêjim heger me civakê me nîv hind ku ew ê ku em behsê pêşkeftina teknolojiyê dikin me nîv yan çareyekê me mifa jê wergirt ba belku ev rûke kêşe yan em bêjîn gazinde hosa nedibû ser em bêjîn ne rewşenbîriya mirovî yan jî em bêjîn ne hebûn û yan kêmbûna rewşenbîriyê dê me zaniya xwe wê jî bi xwe bi kar bînin dirust Me kiriye bedîl bo pertûkê kêşe nîne bila ew tame me dê me ew dana rexêlî. Bar ke nebûye bedîl. Me ew jî kiriye. Nebûye bedîl. Heker bedîl baya bi rast ev ê çi nû li wekî bên laptopê wekî bên înternetê vedikin vedikin çi dixwînin. Qenaeta xwe dibêjim çi dixwînin. Nabî miroveke texasisa zanake yan neçare biçitin wan berpera vekitin, wan rûpela vekitin zanistek yan pisporiyek tê de heye yan karek pê heye eslen bo behtekê bo kulînekê. Lê bo xwendina derekî tu bi xwe bi xwe bixwînî gel xwendina xwe ya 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 programê te di xwendinê de ev nemaye. Yê ber mirinê ve çitin. Kî mamosta dê bêjî te wî zarokî li qonaxa destpêkê û heta tête zankoyê û dîmahîkê kî dê bêjî tê were pertûkeka derekî jî mil te divêt wextê dîmaya salê te pertûkek yan du yan sê em bijîn wergirt bin ew sê nimrên ku ez belaş dideme te dê li ser wê xwendinê bît xwendina derekî hema her pertûkeka bît tu bixwîne. Tu nabînî dê gelek baştir bît wa sê nimrên belaş bû te û teman dem de dê xizmeta rewşenbîrkirina fikra wî zarokî jî hête kirin. Xwezî xwezîka niho eve hebaye li wan xwendingehêt me, Ya ji min ve bi zehmet nîne enî wextê tu bêjî bere li wa sê nimrên belaş dê ez bû te sê pertûka Zanî sê nimrê niho çi ne? Ez ê bi te wekî bijin nukteyê tiranê dî bi te heyî. Belê. Niho sê pile sê nimre ne an pênc nimre ne. Belê. Yan bila yek jî bî. Her re me guldanekê bîne û danewêrê dê bi te şerre nîxa mamosta li ser wê guldanê kî bi xwe bibit. Yan her re me tişt kitêbekê bîne kitêbekê bîne li kitêbxane bîne dane bibe me kitêbxanê nadanin kitêbxanê. Toz Dê bi te bigirî, ne dane te şerre wê toz. nîxa mamosta li ser wê kitêbê kî bi xwe bibit. Ev ca yanî me çi nekir me me ew me ew xurt yan ew zarok yan ew silîle me berî neda kirîna kitêbê ji ber xwendinê wî. Nexêr. Wê întin bo diyariyeke wê taw de medresê heç ku ew di esasa wekî gendeliyeke. Binyat de ev gendeliyeke. Heç ku tu di bêjiyê dizekê jê bikî an jê bixwî an jê bimêjî. Her re ba kitêbeke. Çiko ev ez wî derdî zanim. Ez xwe dan kitêbxane me derdê van deybaba gel zarokê te wana wextê tên filan kitêbê filan kitêbê dê bin ew kitêb jî bar kin ne xwîndkar mafayî jê dibîntin ne mam tenê bû çar pênc derece kar dîtê da saqit nekir. Ev ê mesela. Heke rast me araste hebaya tewcehek paqij me hebaya Ez ke mamosta min ez wekî qutabiyê xwe xwîndkarê xwe min tewceheke rast dabaye bo xwendinê ez çim nîvaka xwendingehê bi xwe de berê bidime xwendinê. Kê de? Me kitêbxaneyê heye me kitêbxane lazim e hebitr xwendingeha taybet li navinciya dowa navinciya amade ya tu berê wê bidiye kitêbxanê de eve berê me eve dikir niha eve nemaye. Yanî ez me te qonaxa ez kak mamosta. Heta berê yanî gelek care me gel gelek kesa rûniştîne û gelek kes li cihê cenabê te rûniştîne dibêjin wextê ku em xwêndkar me dixwand yanî me çend pertûka xwe dixwand me hind pertûka derekî jî dixwand bo yekê ku bo harîkar û palderek bo me bû pitir em bijîn heza xwandinê yanî vê gavê mamosta dê yek serketê dê bijîte ev pertûke meselen sed pere hema re'sen dê dilê wî lê tezît. Neşit. Dê dilê wî lê tazît. Yanî bes heker dilekê fire hokire he ya dîv da ber eve du li wê sadê çûn û heta dîmayê dilê wî dê lê berfireh bî. Boçî berî nûke sereray pertûka xwe jî hewe xwendkar em bêjîn behsî cenabê te kem û yê ji te biçîktir û heta dîmayê boçî ya di jî dixwend û ew jî dixwend û sereray êk xal mirov ji bîr neket xala emnî. Yanî dibîtin li wî demî ji rûyê emn û asayîşî jî ve em bêjîn gelek kar têkirin hebû. Tu neçiyayî hemî pertûka pilgirî, tu neşiyayî hemiya bixwînî, ne şert e rijêm dîf rijêmê em bêjin kar têkirina xwe ya mezin li ser Kurda bû. Boçî sereray tirsê jî ya xwe jî dixwend û ya derekî jî dixwend. Dixwend û cenû gelek car îhtîmal em de car pirsyar hatiye kirin bê dîdara me de cihî digertin bo xwendinê. Ma kengî li Duhokê hind senter û hind hol û cihê dixwendinê lê hebûne? Nebûne. Besê de Mala tiştekî te, dî jî mala te binyat e. Belê, tiştekî dî jî bîr nekin. Yanî hebûna pertûkxana Bedirxaniya de, eva ku vê gavê heye li Duhokê ku em bêjin mezintirîn pertûkxane. Yanî rêveberê vê pertûkxaneyê li cihê cenabê te rûnişt behsê 24 demjimêra kir kêmtir ji deh mirova qesta wê dikin. Bajêrê Duhokê çend mirov lê hene? Hindî te vêt em bêjîn yê dilê hên heta dîmay. Ça de kêmtir ji deh mirova, ew mirove jî kî ne? Raporta Ew ê ku babetekî raportekî mamostayekê tiştek lê talab kirî vekolînek heta dîmayê neçar heta dîmayê biştî. Yanî me ew jî bi xwe nekiriye cihê xwendinê. Ez şonan im berê sedayê daye wêrê bo destveînana jêderekê jêdera neçar biçite wêrê. Ev ca çûna me ne ille tişt neçariyê çi ye. Mana em xwe pal kesê em xwe di naxê xwe de em ne paldayîne bo xwendinê. Niho wê welê hatî dibê tu pal bî berê bidiyê. Bila niho ez dibêjim tu vê rewşê jî da bitin mirov bikaritin zarokî pal did bere bi xwendinê ve belku sada bijim pênciyek wergirin. Ev pênciye dê mifayê jê bînin. Belku kartêkinê hindek hevalê xwe jî bikin di xwendina xwe de. Lewra gel bi xwendina wekî bijin ya qutabxana dibêt xwendina dîderekî dê hebetin ji bo ziman zanîna wî zimanê wî pê pê mukem bitin. Gelek can xirîc e, derçû ye. Barke nizantin skalake bibîstin. Erîzek bibîstin. Gelek nimûneyê di wesat hatî ber me yanî me digotî baba ne derçû ne. Derçûyê peymanga û kulîja. Ne xwe biharname ne. Biharname zeîf in gelek. Divê tu derekî bixwînî. Derekî wextê tu dixwînî tu kitêbeka bi zehmet û bi giran zimanê wê de navereka de tu dixwînî dê bi te eqilek dî peyda bit. Dê dê bere bi xwendinê masterê jî çêyî. Ev ca xelkê me ev rike wî barê giran narakin. Barê giran nû siharê heta me ke tu li bazarê hemê bigerî herikê tiştekî destî de ye yê berê xwe tê ez xwe şiwana nim ez nizanim ew çi ye. Çunku berîka min dina kerê sabînê ye. Ne ne înternet û ne ev Facebook ev tişt tê danîn. Cewabê wan e bes li wê ye. Mixabin yanî berê xwe dine çi û çi digerin jî xwezîka xwendin bit. Em ê xwezîka xwendin tê de hebit. Di xwendinê de bigerin bide. Bijî yanî ev jî miriye li derve. Wextekê de belku yan em bijîn heta vê gavê jî belku gazinda wê çendî hebîtin mamosta. Yanî em ê behsê zarokê keyîn û heta dibîte sinêle û bîte genc. Heger mirovî vêtin ev zarok û ev sinêle bibîtin kevîte ser rêgeka xwendinê ya durist dê çi hête kirin? Ji layê hikûmetê ve yan sermayedarekî ve yekî berî vêga bi cenabê te gotî û heta dîmayê govar, rojname dihêne çêkirin ku jiyana vî zarokî tê de bît. Bi wêneyekê, bi nexşeyekê, bo gencî bi nizab em bijîn bi nivîsînekê, bo yê dî û heta dîmayê bo sinêleyekê filan tiştî. Yanî wextê mirov xwe tê de dibînît ekîd tu dê dergehê wê rê qutî û dê qestê. Bes ev roke zarokê me dê xwe çi de bînît? Govarekê bo min bîne derê ku ya rojane yan ya heftiyane bi wî zarokî ve girêdayî ew ê kêmtir ji deh 12 saliyê. Sinêley her wesa, gencî her wesa, em bêjîn dan emrî her wesa. Yanî bîtin ne rêk û pêkiyeke di vê çendê de heye. Guneh hemîneya wan e ku ew jî naxwînin lê tiştekê pê ve girêdayî nîne. Ev muesese pê dibin. Muesese kesê şareza û xebîr e. Wextê em bên muesesekê danîn bo kitêbê zarokî niye dê dê çawa zarok wergirtin emrê wî dê çendê şêd wergirtin. Belku hindek xwe bi xwendinê jî wernegirît bi wêneyî wergirît bes ew wêne jî heman dem da xwendinek e. Ev muesese, ev dezgehe, ev ev şareza te ne xebîr ti me yê tu wekî bêjin dê çawa kitêbê dantin bo temenê tu jiyê di van van Zarokînê heta heta pêş kevtin berev sineleyê û berev xurtiyê. Evel bêtin şarezayî kevtin bo cûrê xwendinê, bo cûrê kesatiya wî zarokî di kitêbê de. Xwedê de bibîn wek canê te kerem kirî. Bica eve me nînin. Ez nivêserek im ez ê bi xwe çekê hema yê da nim dî zewqa xwe ez ê bi xwe çê dikim. Ez ê tama bazarî. Ê kayê wekî te heta bi şêt Texasus kêm dê şêt. Eve texasus bêtin. Texasus ew ê ku tu bên govareka zaroka xwe deyê dixwî, ev rast ew ê karmendê zaroka, Xwedê şarezayê derûnî nav de hebin, yê civakî nav de hebin, Xwedê hunermend bê nav de hebitin, yanî werzişvan nav de hebitin, ya turasê folklorê zarokê nav de hebitin, eqilê wî ew kesatî tê de kar bikin ku zarok xwe tê bixwîntin dê xwe tê de bîntin. Bica ev e wê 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 madeye babetên nêtênê wergê kom kirinê heta ku govarek pê bi dirêxistinê. Li berê emeliyên pêşkeftina wê miriye. Zor can. A bica were qonaxa heta sênê de yo evî texassus gelek Wekê kerêk dî fêk re tê. Mamosta rolê ragihandinê çi ye tihandan yan em bijîn piştevanîkirina civakî bi giştî bo xwendinê ragihandin şiya çi biket û nekiriye? Û peşîmanî nîvarê jî neyê xirabel vê gavê jî ku em bişên bêjîn şê çi biket. Xwedê ragihandina hembayê bûye qutabxaneka mezin heke tu bê heqetê. Ev ê çavê me siharê heta mexrebe li kanaleke televizyonê em ê bibînîn exbara wergire, danûstandina wergire, yanî hîwara wergire, vekêşka wergire, xweşî û nexweşiya bibîne. Cihê xwendinê bigirîtin bo xelkî. Yanî evana seqafetek wisa nekiriye serê me de ku em bêjin ev e dê me tesxîr bikin pitirtir ji kitêbê an ji xwendina kitêbê pirtûkekê yan guvarekê. Ev e emeliyên siyasetekê di nav de heye televizyonî yan tenahiyeka leşiyê televizyonê de heye wextê tu ber xwe dê filmekê yan werzişekî tê de bînî yan yeka mesela tapa pê demekê wextê xwe borînî wekî ser demarê xwe dê jî heta ku kî dê bitin. Eva dî cuda ye. Tete rewşenbîr kirin bawer ke min min nedîtiye ku ragihandê bişiyaye wê rewşenbîriyê bigehîn te xelkê me. Belku pitirtir cihê te rewşenbîrî serekî ne ka xwe qutabxane ye, zanko ye. Cihê senterê te fêrkirina xelkê ye wekî bînin van cehîlan e, van zarokan e bo ber bi xwendinê ve. Ragihandinê dewrekê dibîntin belku gelek car bo têkdana zimanî heta zimanî ragihandinê rolekê xirab dibîntin. Zimanê me gelek car têk dayî. Yani tu kurdiyeke tu axivî ya.